Bi hatina demsala havînê re rewşa koçberên Serê Kaniyê ên di kampa Waşokanî ya Hesekê de xerabtir dibe û pir zehmetî li wan tên barkirin. Yek ji wan jî belavbûna nexweşiyên ên laş. Yek ji wan wekî hesasiyet ya dinê jî dema mirov dibêje gurrî dibe ango bi cereb dikeve di nava welatiyên kampê de vê gavê belav dibe. Li gor rêveberê kampê sedema van nexweşiyan kêmbûna avê ye û her wekî bêguhdana sazî û rêxistinên navneteweyî ne. Yanî rêxistinên navneteweyî wekî munezemat ti girîngiyê nadin van kampan û ne jî alîkariya wan dikin. Ji bo destwerdanê û rêgirtina li ber belavbûna vê nexweşiyê îro şandeyek ji Desteya Tenduristiyê a bajarê Hesekê serdana awê kampê kir. Şande li nava koçberan geriyan û gelek derman li nava nexweşan belav kirin. Her wekî wê şandeyê diyar kir ku ger rê bi awayekî lezgîn li ber vê nexweşxaneyê yan jî vê nexweşiyê neyê girtin dê bobelatek were serê koçberan. Ana av ji milet re tîn teqrîben 30 lître 35 lître tîn têrê ji milet nake. Yanî ji alî şuştinê ji alî xwarinê têrê nake. Ew û paqijbûn wê ev halet derkevin. Wê yanî wê îcar paqijbûn tune wê ji ber îcar ev halet cara ma cara wê derkevin ev nexweşî maxweşî wê li hundirê kampê çêbe. كل ثلاث ايام غيرين ملابس طعقمين انزال شرينهن على الشمس. Ew jî ew e. Bi rastî gelek gav pêwîstin yek av a duda paqijbûn a sisiya ku ev copa ku lazim bê rahiştin ev cihokê ku godiyê vekirîne a sisiya û a herî giring jî piştî wê hişmendiya tenduristî yanî nexweşek wê pê bikeve ji malbatê fedî dike. Hûn zanin civaka civakek me a civakek girtî hebkî fedî dike. Bêkûn wê îja nabêje. Bêkûn zarî pêketin hevjîna wî ya bavî wî ha wa nexweşî bela dibe.